guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe û felsefeyê em dîsal pêşberî wene. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi beşeke nû em li pêşberî wene. Murat, di beşa ewlî de me behsa felsefe û filozof kiribû, me pênaseyên wan kiribûn û her wiha em li ser taybetmendiyên felsefeyê sekînî bûn, ya bi kurtasî me behsa felsefeyê kiribû. Belê sezgîn wek te jî got di beşa ewlî de ku me wek destpêka felsefeyê fikirî bû û amade kiribû, me qala felsefeyê kir, felsefe çi ye, filozof çi ye, taybetmendiyên felsefeyê çi ne? Belê. Me qala van tiştan kir û ji çar aliyên cîhanê ji heftê û heft milletan bi milyonan însan li me guhdarî kirin, mala wan ava em spas dikin. Mala wan ava. Lê barê me girantir bû, guhdarê me ew qas zêde bin, karê me zehmet e. Erê barê me giran dibin. Murat, hediye diyen bikevin nav mijara xwe. Belê. Ez dixwazim zanibim bêka felsefe li ku derê derket. Rast rast me pirsî. Belê em bikevin navê mijarê lê berî ku ez ê pirsî bibersivînim sezgîn ka ez tiştek ji te bipirsim. Miqrar da carna ez ê ji tişta ji te bipirsim o çavê te bitirsînim ji bo tu hinek tiştê hêsanciyên bipirsî. Helbet bernameya felsefeyê divê em ev du. Helbet bê pirs nabe. Belê. Yani cî warê felsefeyê çima giring e ji bo te? Yani Çima te tiştek wîsa merak? Belê, yani çima giringe, çima ez bersiva vê pirsê merak dikim, ji ber ku di navbera cih û pêşketinên civakî de bi min peywendiyeke, têkiliyeke xurt heye. Yani ji ber ku felsefe tişteke giring e û merak dikim, yani ew der cihekî çawa bû ku felsefe li wir derket, ew cihê ku felsefe lê derket. Yani ew insanê ku li wir bûn, insanê çawa bûn. Çi cins bûn? Ji ber ku çima giringe, ji ber ku felsefe giringe. Yani Rast ez ji vir hevokê bigirim. Tamam. O felsefe giring e, felsefe tiştekê giring e. Ji bo yên vê pirsê dipirsin ji xwe, tiştekê giring e ku em şafkaniya wî merak dikin. Em dibên ka felsefe li cihekî çawa derket. Yani kîja welatê ku tiştek wek felsefeyê ji wê erdê, ji wê welatê derket, ol dunyayê belav bû. Ev ya rasterast giringiya felsefeyê derdixe holê. Belê. Yani wek em zanin û bi min ez bêjim, fikrê xwe bêjim, felsefe bi min tişteke pir giring e di mirovahî, di dîroka mirovahiyê de. Fikrîneke kûr e, fikrîneke li ser jiyanê, fikrîneke li ser mirinê, li ser hemû qadên jiyanê. Loma tu giring e û em merak dikin em dibên ka felsefe ji ku derê derket, ji ku derê li jiyanê belav bû. Bi min ew ku derbe hînem bersivê nedane, Belê. neketine nav bersivê. Belê. Kîja welat be bi min ji bo wî serbilindiyeke mezin e. Rast. Yani bifikire, welatekî bifikire, tiştekî wek felsefê ji wî welatî derdikeve, li cîhanê belav dibe. Û ji aliyekî dinê jî em binêrin, meseleya ziman, yani bi zimanê milletê xwe têgeha diafirînin, têgehên felsefeyê diafirînin, li cîhanê belav dikin, berheman diafirînin û welatekî ku li felsefe jê derketibe, gava me re dibe felsefe ew welat tê bîra me re. Bi min ji bo wê welatê şanaziyeke mezin e. O bav û kalê wan, pêşiyê wan, mezinên wan ji wan re mîraseke pir bi qîmet hîştine. Xwezî bi mîraseke awa. rast bi min jî ji bo wan kesên ku bav û kalên wan felsefe dîtine dibi serbilindiyek û şanaziyek. Yani dawiya dawî tu tiştekî peyda dikî, heqîqetê jî tu pesnê xwe pê bidî. Helbet heqê wan e, yani çiqa pesnê xwe bidin heqê wan e, mîraseke pir baş ji wan re hîştine, mezinên wan, pêşiyên wan û bi vî mîrasê mesajekê jî didin me, dibêjin mêze felsefe ji nav me derket, ji erdê me, ji nav milletê me derket, me baş binasin û wek li hemberî me heddê xwe bizanin. Heddê xwe bizanin, me Yani naz çünkü bikin. divê felsefe bi xêra me belav bû, bi xêra me hûn felsefeyê hîn bûn. Bi min çiqa pesnê xwe bidin, ew xas heq dikin. Yerê felsefe ji bo mirovahiyê gaveke giring te dît di helbesta di straneke ciwan heco de dibêje alem pesnê xwe bi mirovahiyê û zaniyariyê û Belê dilovariyê di dide. strana diyalog de derbas dibe, yani ew welat jî pesnê xwe bi felsefeyê bide heqê wan. Heqê wan e. Erê. Velhasıl Murat, felsefe li ku derket, em nakevin nav Tamam, mijarê. tamam. İyice ez ê bersevê bidim, meselê pir dirêj nekim. Sezgîn felsefe li İonya'ya derket. Berî zayînê di sed salên navbera pênc û şeşemîn de li İonya'ya derket. Belê. Yani fikrê ku bi gelemperî tê qebûl kirin ev e.
İcab İonya kudere. İonya Yunanistan'a. Yani Yunanistan'a İro kaldı ki. Neteni Yunanistan'a İro. Yunanistan'a İro jidinav de kala ardnigariyeke mezin emdikin. Laliyeke Yunanistan, laliyeke ji Rojavaya Anatolia'yı behevre ardnigariyeke mezin ifade etkirin. Ve ardnigariyeci binavi İonya emdizanın. O binavi İonya de dirokede cihgirtiye. Çiye Anatolia, navi Anatolia'ya binav dikin. Anatolia peyveke Yunaniye u rast rast wateyawi roşelate. Yani em nexşe Yunanistan'ı gava binin berçavi xo em dibinin ku Anatolia yani ji boy baştır befam kirin Türkiye'ye İro. Sinore Türkiye'ye İro. Anatolia le ali roşelata Yunanistan'ı cidigre. Jiber ku lali roşelata cidigre ve bina bir roşelat yani Ardin ku egerem bir ifade ki helbestuari ifade bikin. Ardin ku roje bilintibin. Anatolia TV vate. İja gavam le Anatolia meze dikin döve demede yani de 1500 sal beri 3000 sal beri nive Anatolia'yı ve Rojavaya Anatolia'yı ji dahili İonya'yı bu. Bajarên ku niha di nav sînorê Tirkiyeyê de mane bi navê wê demê Troya, Smîrna, Milet ku bi navê îro em bi navê îro çawa tê zanîn wek Çanakkale, İzmir, Aydın, Muğla, Herêma Egeyê tê zanîn ew bajar di nav sînorên İonya'yê de bûn li qeraxa behra Egeyê cî digirin û wê demê jî jalî aboriyê ve jalî çandî ve bajarê Gringo mezin bûn. Rasta Murat ew bajarên ku navê wan derbas bûn takriben 100 sal berê yani piştî damezrandina komara Tirkiyeyê Piranî Rum bûn ango Yunanî bûn û bi mübadele yani ew guhertina nüfusê ve mecbur man berê xwe bidin Yunanistanê yani koç Yunanistanê kirin. Belê wek te jî got bi mübadelê ve berê xudan Yunanistanê û mübadele piştî peymana Lozanê hat qebûl kirin. Yunanên ku Rumên ku li İstanbulê dijîn di dervê vê peymanê hiştin. Lê kesên li İstanbulê man jî dûre di salên çilî de salên pêncî taybetî sala 55 de bi bûyerên 6-7 îlonê ve mecbur man berê xwe bidin Yunanistanê. Belê Murat tu dibêjî felsefe li Yunanistanê derketiye yani we got tu vir tu behsa Ez nabêjim yani wer dibêjin ez jî bi devê wan dibêjim. Tamam tu jî neqil dikî tu vir we got behsa îdayekê dikî yani ya ji behsa teoriyekê dikî ev yek hatiye ispat kirin bê felsefe li Yunanistanê yan jî bi navê xwe wê çaxê İonya'yê derketiye. Ya Sezgin arast ev ji iddiayekî bêtir yani ev mesela Yunanistanê ji iddiayekî bêtir êdî wek fikrekê gelemperî tê qebûl kirin. Yani tu li kîja pirtûkê felsefeyê binêrî, tu li kîja ansiklopediya felsefeyê binêrî ew mesela Yunanistanê derdikeve pêşberî te. Yani êdî wek fikrekî tê qebûl kirin ku felsefe li Yunanistanê derketiye. Wek fikrekî gelemperî tê qebûl kirin. Em ê jî vîya qebûl bikin. Yani wekî din tu teorî hene Murat ji xeynî Yunanistanê jî felsefe lê derketî mesela îdayek vî Belê fikrên cuda jî hene yani ji xwe armancam ev e sinek servan fikran jî bisekinim. Erê mesela Yunanistanê lalikî em ê jî ji xwe vîya qebûl bikin em ê bêjin felsefe li Yunanistanê derket lê ez dixwazim neqala fikrên li hemberî vê fikrê bikin. Ew jî dibêjin ew fikr dibêjin felsefe berî İonya'yê berî Yunanistanê jî hebû. Li ku hebû? Li Hindistanê hebû, li Çînê hebû, li Misrê, li Mezopotamyayê hebû û ji van deran dûre çû aliyê Yunanistanê. Ez dixwazim hinek li ser vê fikrê bisekinim. Yani ev teorî xwe dispêre çi? Belê, ev teorî xwe dispêre çi? Ev teorî xwe dispêre matematikê Sezgin. Matematik çi alaqa yani çi alaqa felsefe û matematikê heye? Çi alaqa wî heye werbêjim gavam qala Misrê, Hindistanê, şaristaniyê Mezopotamyayê dikin em li wan deran dibînin ku matematik pir pêşveketî bû. Yani xebatên matematikî, teoriyên matematikî li wir li wan welatan pir pêşveketî bû. Çi alaqaya matematik û felsefeyê heye? Taybetmendiyekî wanê hevpar heye ew jî her du jî xwe dispêrin fikrîna razber. Li ser fikrîna razber xwe ava dikin. Yani di matematikê de gavam qala hejmaran dikin, gavam qala têgehên geometriyê dikin
gavam qala tiştên din dikin vana li xwezayem nabînin Belê. yani calî hişê me ve hatine çêkirin Erê razberin. erê razberin Nelber çavanı. felsefe jî li ser fikrînê xwe ava dike û gava di fikre têgehên razber bikartîne Rast. loma ev taybetmendiya matematik û felsefeyê taybetmendiyeke hevpar e gava em li şaristaniyên roşhilatê mêze dikin yani wek min navê wan got Çîn, Mısır, Hindistan şaristaniyên ku li ser axa Mezopotamyayê ava bûne bi taybetî şaristaniya Sümerê Belê. devleta Sümerê em gava li wana mêze dikin di matematikê de pir pêş veketine yani loma divê em li ser vê rexnê baş bisekinin li wan de re jî matematik hebû li wan de re jî fikrîneke kûr fikrîneke razber hebû Belê. çima felsefe li wan de re derneket Evet. Yunanistanê derket li ser vê meseleya matematikê ez dixwazim hinek qala Yunanê jî bikim Tabii. Belbel. gava em li serdema antik de li felsefeyê di felsefeyê dîroka felsefeyê de li filozofên wê de mêze dikin Thales, Pisagor, Öklit ew jî di matematikê de navê wan derbas dibin Şuat beşawi de te bahsa Pisagor û hipotenüs jikiri bu. belê tecbîr nekiriye baş e ez ê carna li gor bernameyên berê ez ê tişta ji te bipirsim ka ela tecbîr kiriyan nekiriye Ez derza xwe dişurim. Thales, Pisagor, Öklit erê vana filozof bûn lê bi matematikê re jî mijûl dibin Erê. yani ew teoriyên Thales, Pisagor, Öklit teoriyên ku di matematikê de ava kirine hîn jî di müfredatên matematikê de cî digirin û hîn jî girîngin Belê. loma em nikarin matematik û felsefeyê ji hev veqetînin mînakeke din jî bidim em herin dibistana Platon çi bû navê dibistana Platon Akademi. akademiya bû Platon li ser deriyê dibistana xwe çi nivisandibû gotibû kesên matematik nizanin bira nekevin dibistan Bilaneyin yani. yani gava te tu derî zarokê xwe li wir qeyd dikî dibe ka zarokê de matematik zane an nizane bi vê peyamê dixwaze çi bêje Platon dibe kesên matematik nizanin bira ji min 7 mîtro dûr bike Nikarin felsefeyi. nikarin felsefe bikin Belê. yani kesên matematik û felsefeyê ji hev veqetînin nikarin di her du aliya de bi ser kevin loma matematik û felsefe li gor van mînaka jî em bibînin fehm bikin têkiliyeke kûr di nav wan de heye Belê. îja em dîsa vegerin şaristaniyên Mezopotamyayê şaristaniyên Hindistanê Çînê Misirê me got matematik li wan de re pir pêş veketibû em li Sümera binêrin li dewleta Sümerê binêrin Sümer hejmara dîtine ya Erê. ji bo matematikê dî çi bikin Erê. yani matematik ji xwe ser hejmara ava Erê dibe bingeha matematik. ya matematîkê ye ê bi van hejmara çar kiryarên bingehîn dîtine ku bingehên hesabên matematikî li ser vana ava dibin Belê. Mısır em vegerin ser Mısırê Mısır di xebatê matematikê de ew qas pêş ketibû ku hîn jî ew wek sembola matematikê em dizanin Pi rast. yani li Mısırê hatî dîtin di xebatên Mısırê hatine dîtin û bi van xebatên matematikê piramîda ava kirine Evet. yani wek tu zanî berhemên muazzamin Erê mühendisiye pir xurt pir erê baş. mühendisiyeke muazzam û bi hezaran salan e li piyamane Erê. yani xuyayê müteahhit ji çimentoyê Çimento wana nediziye. nediziye bi salan e li piyamane ku em bi hezaran salan e bi heyranî li wan temaşe dikin em dibên ya rojek em jî herin li ndawra Sovyetêkî bigirin di Instagramê de parve bikin loma em nikarin yani xebatên matematikê ji şaristaniyên roşhilatê cuda bigirin Belê. û mesela ser mesela Mısır'e ez dixwazim tiştekî nê jî bêjim Thales me qala Thales kir Erê. di bernameyên pêşî de jî em ê ser Thales bisekinin Thales di felsefeyê de wek filozofê yekemîn tê qebûl kirin yani Aristoteles di berhemên xwe de wek Thales navê filozofê yekemîn wek Thales Belê de belê. dîroka felsefê jî bi Thales em di Dest destê pê kirine li jiyana Thales gava em dinêrin Thales ji Yunanistanê ji İonyayê çend cara çûye Misrê hatiye yani di jiyana wî de ew rewîtiyên Misrê hene û qal jî dikin dîtrokê de qal jî dikin yani Thales her cara bilêtekî erzan Duê dîtî serdemê de dîtî. bilêtekî promosyon dîtî lê xistiye çiye Misrê piramîda geriyaye li piramîda geriyaye di van rewîtiyan de sezgîn di xebatên Thales'te ku di geometriyê de teoremên Thalesê hene
Mesela divan xebatên wî yên geometriyê de di hinek cihê de qala bandora Misrê dikin. Yani dibên matematikê ji Misrê hîn bûye Jûr girtiye. Lê tiştek acêb qet qala felsefeyê nakin. Ere yani matematik jûr girti bi çima felsefeyê negri yani û Belê. gelek cara jî çûyî hatiye. Yani el hemberî vê îdayê disekinin dibêjin berê li wir matematik hebû çima felsefe tu nebû yani divê li wir jî felsefe hebe li rojhilatê jî felsefe hebe Ere. wek bersivekî kesên li hemberî vê îdayê disekin wek bersivekî dibêjin belê li wir matematik pêş veketibû lê negîştibû asta felsefeyê Belê. yani fikrîneke razber hebû lê ji bo felsefeyê nehat bikaranîn Têrê nedikir. ew matematik ew karên matematikê tenê di jiyana rojane de di jiyanê pratik de ji bo avakirina taqvîma amadekirina taqvîma lêkirina avahiyên mîmarî Ere ji bo pêdiviyên em bêjin Erê, rojane. yani pêdiviyên pêdiviyên pratik ew matematik bikaranîtin o negîşte asta felsefeyê Felsefeyê. Loma em jî wek destpêka felsefeyê İonya qebûl dikin û em dibêjin felsefe li İonyayê derket li İonyayê dest pê kir lê dîrok wek tu zanî dîrok xwe diguherîne Erê. xwe nûdike bi belgeyên nû bi xebatên nû bi lêkolînên nû xwe nûdike yani sibê du sibê belkî çapkaniyek nû derkeve Belê. yani wek tu zanî li Rihayê girê miraza piştî girê miraza Ere hatî dîrok jinû ve hat nivîsan. Zîroka mirovahiyê ji nû ve hat nivîsandin Erê. wek çavkaniyekî lêkolîneke giring sibe rojê de dibe ku li ser felsefeyê hinek çavkaniyên din jî bibînin û ji bo destpêka felsefeyê belkî em qala ciyeke nû bikin Belê. lê heya wê çaxê em ê jî wek destpêka bêjin felsefe li İonyayê dest pê kir Belê. Sezgîn dixwazim tiştekî dinê jî bêjim Belê. destura te Kerem bike. ew kesên ku fikra Yunanistanê li hemberî fikra Yunanistanê derdikevin yani dibêjin na felsefe li Yunanistanê derneket li şaristaniyên rojhilatê hebûn û dûre derbas Yunanistanê bû ew li ser vê mesela Yunanistanê disekinin û dibêjin ev mesela Yunanistanê wek tiştekî îdeolojîk e Yani ideolojiyek çawa. İdeolojiyek çawa ideolojiya Rojavayê yani ideolojiya Avrupayê dawiya dawî Yunanistan wek perçeke Avrupayê çanda Avrupayê temsîl dike yani hîn jî gava em li Avrupayê mêze dikin çanda Avrupayê mêze dikin bingeha wî piranî ji Yunanistanê derketî yani çanda Yunanistanê em dikarin bêjin çanda Avrupayê ava kiriye gava dibêjin felsefe ne li rojhilatê li Rojavayê yani li Avrupayê dest pê kiriye dixwazin bêjin ji aliyê fikrî ve ji aliyê hişmendî ve Rojava yani Avrupa di pêşiya rojhilatê de bû Yani ew navendgirtina Rojava dedî fikriyatek büyük şekilde heye. Belê, belê. Navenda Şaristaniyê de Rojava heye. ne Erê Rojava. Rojava heye Erê. Loma dibêjin felsefe ji vir derket û li vir ji vir li cîhanê belav bû yani bi min ev rexneyeke dicî de û divê meriv li ser vê raweste Belê. çimkî em qebûl bikin nekin niha dîroka em dixwînin zanista em dixwînin çapkaniyên berhemên li ber destê me lêkolînên li ber destê me giş çapkaniya wan Avrupayê Erê xwe yani dispêrin. literatür bi destê Avrupayê Xwe hatiye dispêrin avakirin. Rojavayê. Divê avakirinê de jî yani bivê nevê biçûkdîtin û kêmdîtina şaristaniya rojhilatî heye wek mînak ez mînakekê Erê. bidim çi yani tiştê ku dixwazim bêjim wê baştir bê fehm kirin mesela piramîdên Misrê piramîdên Misrê di dîroka mirovahiyê de berhemên muazzamın hîn jî tedî li ser xebat tê kirin li ser Ka çawa dekorîn, ava ka kirin. çawa ava kirine tedî tim qala piramîda dikin di xistine me jî tim qala fezayiyat Erê di wan keviran di ser wan keviran de şeklê em bêjin fezaiya heye. yani tim ve teoriya fezaiya li ser piramîda heye hinek dixwazin vê teoriyê têxin pêş ku di mejiyê me de ev fikir çêkin rojhilatî yani Misrî nikarin bi tena serê xwe van piramîda ava bikin ew kêmin ew ne divê astê de ne loma yani Yani bi destê fezaiya hatiye. fezayî hatiye çêkirin Belê. yani navazin qebûl bikin ku ji şaristaniyeke rojhilatî van berhema derketin Berhemê muazzam. berhemên muazzam derketine dîsa mînakekî din Maya İnka li Amerîkaya başûr ew piramîdên wan taqvîmên wan tedî alfabeya wan hîn jî nehatî ravekirin hîn Belê. jî nikarin bixwînin Erê eşkere ne. ew mesela fezayî çi tesadüf di wan de jî heye Erê. yani
ew dîsa dibin piramîdê wan takvîmê wan ji alî fezayiyan hatine avakirin. Yani fezayı tenê neçûye em bêjin Avrupa. Erê neçûne Avrupayê. Yani gava qala berhemên Avrupayê dikin, qala Stonehêca Brîtanyayê, Britanya. qala Kolezyuma Romayê, Pantheona Romayê, qet qala fezayiyan nakin. Bahsa mimara dikin, Erê dibên vê mîmarê, ji aliyê vê mîmarê hatiye bahsa çêkirin. teknik Erê edikin. teknîkê dikin. Erê. Yani ev mesele fezaiya ne meseleyeke tesadüfiye. Yani duazın biya bêjin roşilatî erê ew jî gora xwe mervê baş bûn, însan bûn, hine xebatan kirine lê nikarin piramîda ava bikin, nikarin tiştê bikin. Mesela felsefeyê jî belkî tiştek were be. Yani dibêjin erê çünkü li berdestûyan berhemene nikarin inkar bikin. Erê di matematikê de giştî bûn ciyekî lê ne giştî bûn asta felsefeyê. Çünkü felsefe astekî bilintir e û dibêjin loma felsefe li wan dera derneket li Avrupayê, li Yunanistanê derket. Lê li vir ez dixwazim tiştekî jî bêjim, şaşneyê fehm kirin. Xebatên ku li Yunanistanê kirine, yani xebatên li ser felsefeyê li Yunanistanê hatine kirin, ne xebatê biçûkin. Yani gava ez viya dibêjim qalaban îddia dikim, bira nê fehm kirin ku felsefeya li Yunanistanê hatiye kirin felsefeyeke bêqîmet e. Belê belê. Mera dîroka felsefeyê nikare bê berhemên Yunanistanê, bê Aristoteles, bê Platon binirxîne. Filozofekê bi nav Whitehead heye, ji bo dîroka felsefe Rojavayê dibe hemû felsefe Rojavayê têbîniyeke li binî felsefeya Platon e. Yani loma mera nikare felsefeya Yunanistanê ji nav dîroka felsefeyê derxe, tenê ez dibêjim niha em İonya'yı kabul dikin wek destpêka felsefeyê sibê du spê li gor çapkaniyan belkî berîme biguhere û em qala welateke Erê dawiya dawî dîrok ser çavkaniya belê xwenir yani dike. çapkaniyê nû diguhere berhemên nû diguhere loma em dikarin sibê du spê sibê rojê de qala ciyekê nû jî bikin. Belê Murat tamam me jî qebûl kir ku felsefe li İonyayê li Yunanistanê derket. Lê çima li wir derket? Çima li Yunanistanê derket? Sebebê wê çi ne? Belê sezgîn wek te got sedemên wî hene. Yani wek tu zanî her dar li her derê şîn nayê. Belê rast. Divê hinek şert û mercên bingehîn hebin. Berî ku ez qala van şerta bikim, em vegerin 1500 sal berê û em berî xwe bidin İonyayê. Yani ew salên ku felsefe ji wir derket. Em binêrin rewşa İonyayê çawa bû? Erê. Yani çi hebû, çi bû, çi qewmî felsefe li wir derket. Helbet ev ne bû yerekî jinişka ve. Yani wek mucizeyekî Zeus destê xwe neda ser wan û nego hadê dest bi felsefeyê bikin. Pêvajoyeke dirêj e ew jî. Divê pêvajoyê de hinek taybetmendî derdikevin pêşberî me. Berî ku ez qala wan taybetmendiya bikim, divê ez qala hinek qala aboriya wan bikim, rewşa aboriyê bikim. Rewşa aboriya wan ser ticaretê bû. İonya, ji welatê İonyayê welatê İonyayê bi ticaretê pêşketibû. Ticareta çi dikir? Ticareta zeytê dikir, ticareta şerabê dikir. Ki zeyt wê çaxê jî buha bû. Buhaye. Wê demê jî zeyt tişteke girîn bû û di xwarinê de di çêkirina dermanên tibbî de di kozmetîkê de dihat bikaranîn. Ji welatên cuda ji Qibrısê, ji Sûriyê, ji Misirê, ji Fenîkeyê însan bi keştiya dihatin bajarên İonyayê û diçûn. Yani ticareteke wilo çêdibû. İja ew ticaret hinek bixure taybetmendiya jî hanî İonyayê. Ew taybetmendî jî bûn sedema destpêka felsefeyê. Mesela wek sedema kemîn çi ne ew taybetmendî? çi ne sedema kemîn dewlemendî ye. Yani Erê ticarete bi dewlemend. ticaretê dewlemendî heye. Erê bazirganî dewlemendî. Erê û felsefe wê demê di nav dewlemendên Atînayê de derket. Yani gava em dibêjin felsefe li İonyayê li Yunanistanê derket, biranê fehm kirin ku hemû însanên İonyayê bi şev û roj di destê wan de şarab û li kuçe û kolana felsefe dikirin. Destê wan de pirtûkanî qaşî dikin. Yani tiştek wer tune bû. Felsefe li wir jî karê dewlemenda bû. Di nav dewlemenda de, di nav arîstokrata de wek karekî dewlemenda derket ortê. Ji xwe gavan li filozofên wê demê mêze dikin. Aristoteles, Platon, vana
vana giş merve devlement bun. Yani dinavan da tane Sokrates'e belengase bu, fakir bu. Ev jî hat kuştune, işgujali devleti ve hat kuştune. Hinek li rew şavan filozof hem mezekin Aristoteles mesela hem dinav devlemendiye Atina'yı da bu, hem jî dinav laliye kedin jî Qesra Makedonya'yı hebu. Çima Makedonya? Aristoteles İskender. Mamoste İskender Beli, bu, beli, İmparator İskender, şagirte Aristoteles bu. Platon Malbata Platon ji malbatê dewlemendê Atînayê bûn yani Fabrika zeyt. erê di nav karûbarên tîcaretê de apê Platon, xalê Platon giş di nav siyasetê de bûn, di meclîsa Tîrana de bûn. Yani loma perwerdehiyeke pir başî dîtibû Platon. Beli. Bifikre laliyekî dewlemendî, laliyeke perwerdehiyeke pir baş kî gavam qala perwerdehiya wê demê dikin sezgîn, perwerdehiyeke muazzam birabê bîra me re. Yani ji jimnastikê bigire heta matematikê, ji müzikê bigire heta dersên hitabetê. Platon Pir alî pir erê yani perwerdehiyekî pir alî û perwerdehiyekî kûr divê em bînin bîra xwe. Bifikre laliyekî dewlemendiyek, laliyekî perwerdehiyekî baş. Ma Platon nebe filozofê kî bibe filozof? Ez ê bim filozof. Loma dewlemendî di destpêka felsefê de giring e û dewlemendî bi xwe re tiştekî nêjî tîne sezgîn. Wextê vala ji xwe destpêka felsefê bi wextê vala re dest pê dike. Wextê vala di fikrê Bernard Russell de jî ciyekî girîng dikire. Bernard Russell ji bo wextê vala dibe wextê vala stûna şaristaniyê ye. Yani dibe medeniyet li ser wextê vala ava dibe. Loma em gava qala wextê vala dikin, wextê ku em bi vala derbas dikin ne tabî. Yani wextê ku ji bo fikrînê, ji bo karên entelektüel, ji bo xwendinê em qala wextê vala dikin û aristokrasên Atinayê me got di nav karûbarê felsefê de bû û me qala wextê vala kir. Di wextê vala de divra sîstemekê din jî derdikeve pêşberî me sîstema koletiyê. Em dibên aristokrat bûn, dewlemend bûn, helbet xwediyê koleya jî bûn. Mesela Aristoteles divir de gava qala koletiyê dike, koletiyê di nav jiyanê de wek sîstemeke xwezayî dibîne. Divê kole ew kesin ku medeniyet li piştawan bilind dibe. Yani duaze bêje divê kolê me hebin, bixebitin, Em jî xwe bifikirin, felsefe bikin. Yani loma koletiyê wek tişteke xwezayî dibîne Aristoteles. Sezgîn wek sedema duyemîn em karin qala zanînê bikin. Beli. Tedî me qala tîcaretê kir, me got li Yunanistanê tîcareteke mezin hebû. Ji welatên dûr, ji bajarên dûr însan ji bo tîcaretê dihatin Yunanistanê. Gava dihatin tenê karûbarên tîcarî ne dikirin. Zanînên xwe jî danîtin, agahiyên xwe jî danîtin. 10,500 sal berê bifikire, yani televizyon tune, internet tune, ji bo li ser welatên cuda em xwedî agahî bibin, ancak yek were ji me re qala wî bike. Yani ji ber ku wê demê berhemên nivîskî jî kêmin, zanîn bi insana re belav dibû erê. İonya jî bi tîcaretê ve ji ber tîcaretê çûn û hatin ji ber ku zêde bû, zanîn li wir zêde kom dibûn. Beli beli. O ji bo fikrînê bingeheke baş ava dikir. Loma têkiliyên di nav mirovên ji çandên cuda dibû sedema belabûna zanînê, ew jî li Yunanistanê wek sedema destpêka felsefeyê em dikarin bi nav bikin. Sedemeke din jî heye sezgîn, sedemeke din jî demokrasî ye. Beli. İja ez ji te bipirsim wek parêzer ka hinkî tu qal bike demokrasî çi ye? Ez jî qehwa xwe veqim, qehwa min eksar bû. Murat konsepta me nev bû, min dipirsî te jî bersiv zida lê ez didim xatirê Cana ji bo qehwa xwe veqim ez ê tişta ji te bipirsim. Tamam. Demokrasî çi ye? Bi rastî mijareke berfire helê bi kurtasî ku em wê pênase bikin demokrasî pergaleke. Pergaleke çawayî, pergala awayî rêvebirina welatekî ye. Divê pergalê de gel beşdarî ew prosesên tercih û biryarên devletê dibin. Yani di şikilgirtina van tercihan de gel bandorê li ser devletê dike. Yani prensiba bingehîn ew e ku gel yani xelk xwediyê mafê hilbijartina nûnerê xwe yani temsîlkarê xwe ye. Di sistemeka demokratîk de gel ji bo demekê bi hilbijartina biriya temsîlkarên xwe hikûmetê diyar dikin û ev temsîlkar jî ev nûner jî dîtin û nêrîna welatiyan yani gel temsîl dikin û li ser navê gel biryara digirin. Helbet îro wateya demokrasiyê jî berfirehtir bûye Murat. Di cîhana îro de ji bo ku mirov karibe behsa demokrasiyê bike ne tenê hilbijartin her wiha pîvanên din jî wek serveriya hiqûqê, hebûna muxalefetê,
cudabuna ew hêzên serekeyên devletê û hebûna partiyan û çend kriterên din. Naxwazim bijar belav bi belkî di demên pêş de di beşeke din de em bi berfirehî behsa demokrasiyê bikin. Lê Murat bawer dikim demokrasiya ku îro em qal dikin û ya İonya Yunanistanê jî neyekin. Na ne yakın Sezgin spas dikim Armanca me bu kumigo belki bidise havoka tugava bêjî ez diqurt qehwa xwe vexwim lê te agahiyên gelek baş da o te bi kurahî daket nav têgeha demokrasiyê ez wek merivekî ji rêzê ji nav gel ez ifadeyekê hêsan bêjim demokrasî hêza gele. Yani wek peyvekê Yunanî ji demosê Demos gele millete krasi jî hêze îgava em vanatînin cem hevdû demokrasî demoskrasî hêza gel îradeya gel derkeve ortê o demokrasiya ewilî li Yunanistanê li Atînayê derketî yani em wer qebûl dikin lê wek te got demokrasiya Atînayê demokrasiya 1500 sal berê û demokrasiya îro em nikarin bêjin wekeve. Sezgin yani demokrasiya wê demê ku wek demokrasiya yekser em binav dikin çi dikirin çawa birêve diçû hemwelatiyên bajêr ku mêr bûn mêr dahilê demokrasiyê bûn mêrên dewlemend û hemwelatiyên bajêr li meclîsa li agoraya dahatin cem hev û li ser meselê bajêr li ser pirsgirêkên bajêr ew dibe ku şer be dibe ku ava kirina bajêr be pirsgirêkên bajêr biryar digirtin dahatin cem hev fikrên xwe digotin û biryar digirtin. Yani em karin bêjin yani ji ber ku demokrasiya yekser wek em bêjin rêveberiya apartmanekê. Yani wek koma WhatsApp'a apartmanekê em dikarin bifikirin. Tamam. Em vegerin ser demokrasiyê demokrasî kêm zêde her çiqa em bêjin ne demokrasiyekê wek îro demokrasiyekê berfirehtir be jî kêm zêde rê li ber îfadekirina fikran vedike. Yani gava em qala felsefeyê dikin em dibên felsefe fikrî ne lê felsefe ne tenê fikrî ne divê tu wan fikran îfade jî bikî bi fikrên cuda re tu bikevî nav nîqaşa ku fikrên cuda û têgehên cuda derkevin. Loma rê li ber îfadekirina fikran vedike û demokrasî dibe sedema destpêka felsefeyê li Yunanistanê. Belê yani Murat tu dibêjî sê sedemên bingehîn hebû ku kir felsefe li Yunanistanê derkeve û bingeha veya de jî yani pêşî bazirganî hebû ticaret hebû çima bazirganî bi xwe re dewlemendiye anî dewlemend bûn rahetiya wan hebû kêf û halê wan di cih de bûn û karî bûn felsefeyê bikin wextê wan hebû ji ber û demokrasiya wan hebû demokrasî dikir ku rast rast bi awakî azad karibin fikrê xwe bêjin ew jî bû sebeba ku felsefe li wir derkeve. Rast e lê dîsa wek min got di demokrasiya wan de em nikarin qala azadiyeke bêsînor bikin di mesela Sokrates de em ê viya berfirehtir vekin. Başa Murat me bersiva pirsa xwe girt bê felsefe li ku derket pirsa me ev bû ji wir me dest pê kiribû. Em li vir biqedînin dixwaze? Belê em biqedînin qehwa me jî qediya xwe. Guhdarên hêja heta beşa nû bi xatirê we bimînin di xweşiyê de. Guhdarên hêja niha em ê qatir ji we bixwazin heya bernameyekê din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin bi xatirê we. Qehwe û felsefe